57مین سالوگرا به پارێزگەهکردنا دهۆکێ. دیروکا دهۆکێ ڤەدگەڕیتەوە دەستپێکا 100 ساڵا 19 ji ber derbasکirina çendîn kawdan û pêşkeftinên siyasî, aborî û civakî li rêkeftê 27 gulana sala 1969 hatiye bi parêzgehkirin. Li dîfindek jê deran dihok 14 parêzgar hebûyne û Elî Teter dumahîk parêzgarê wê ye ku li sala 2020 hat bûdanan. Derbareyê navê dihokê boçûnên cuda hene. Lêya ku ji hemiyan bi nav û dengtir e ew e ku dihok bi ramana dûçiya yan duhêk dihêt û navê aşûriyê vî bajarî Nohedra ye. Dihok pêgehekê giring û stratîjî heye ji layê dîrokî û cografî ve ku pêk hatiye ji çiyayên gelek bilind û bi zehmet û alos û digel deştên dirêj yên zengîn. Dihok bi xala hev beş ya di navbera sê beşên Kurdistanê, Bakur, Rojava, Başûrê Kurdistanê dihête danan û dikevîte Bakurê Rojavayê Iraqê. Dihok bi êk ji parêzgehên here giring dihête danan bi taybetî di biyavê dîrokî û cografî de. Ew paşmawe û nexşên li gir û şkeftan da hatîne dîtin giringiya wê nîşan dide. Ji bilî helkeftên cografiyên taybet ku dikevîte bi sinûrê du welatan û rêkeka stratîjiya navdewletî heye ku bi ser bajarê dihokê da derbas bîtin û Kurdistana Iraqê bi Tirkiya û cîhanê vegiret det. Li dîv du mahîk amarên serjimêriya giştiya Iraqê hejmara kinciyên parêzgeha dihokê ji milyûnek û 599,871 kesan pêk têt. Çend kemîneyek li dihokê dijîn, wekî Aşûrî, Kildan, Êzdî, Ereb û Ermenî ku ayînekê taybet bi xwe ve hene. Lê bi giştî ayînê Îslamê ayînê xelkê bajarê dihokê ye. Ji ber vê dişên bêjîn dihok sîmbola êketî û fire ayîniyê ye. Ji ber ku xelkê wê hemî wekî birayan digel êk da dijîn.